Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mihrîban, temaşevan û guhdarên Bûyer FM, ev dem û hemî demê we xweş bin, silavê Xwedê li we bin. Ez Mela Abdulkerîm, rojane ez bi we re me, her ro mijarekî em bi we re gengeşe dikin, nîqaş. Hûn me şope dikin ser pêla FM 103.5 ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re 093 82 80 81 4. Ê ku ji dervî welat li me temaşe dikin ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re hûn ji me re pirsa xwe bişênin û inşallah em ê bersiva we bidin. A niha beriya em derbasî mijarê bibin, navbera Kurd û ez li we divegerim. Gelî temaşevan û guhdarên hêja hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala taata we û rojiya we qebûl bike inşallah. Îro em tên teqrîben em binî em Remezan bi nîvî bû. Îro 14 e yanî êvara 15 ye. Îro sunnete inu em terawîha piştî terawîha em witrê dikin. Îro em ê di rik'eta telî de em ê dua el-qunût bixwînin ino va em ketine weke em bêjin edd tenazulî de ji xatirxwaziya Remezanê em wedaa Remezanê dikin. Em îro 14 ye siba 15 wê ye inşallah. Yanî yan 15 rojê dî dimênin yan namênin. İnşallah hêviya me ji Xwedê Teala ye çawa Xwedê Teala em gihandin Remezanê û alîkariya me kir ku em 14 15 nîvê ewil me girt. İnşallah hêviya me ji Xwedê ye ku Xwedê Teala alîkariya me bike ku em nîvê dua jî ji Remezanê em rojî û taat û îbadet bikin weke ku Xwedê hijê dike, weke ku Xwedê ji me dixwaze, weke ku Xwedê ji me razî be inşallah Teala. Ji silsîla adaba îro xeleka me ya îro ser adabê ziyareta kesê nexweş, iyadet el-merîd. Fe insan yanî di heyatê de dibêjin dewamul halî min el muhal. Ino halê insan wek xwe namênê. Fe mezal insan saxe mewcûd e, wê insan nexweş keve, wê wê kêmayî çêbibe, wê belawat bi ser de werin, wê musîbet êne serî wî ne. Fe ji ber Xwedê Teala dibêje وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. İnsan di dunyayê de mezel sax e wê belawet êne serî ne. Carna hinek dibêjin di eza de dibêjin inşallah xatîmetil ehzan dibêjin dibê inşallah xatîmetil ehzan bê. Ulema dibêjin dibê ev gotin ne gotinekî dirist e. Çimanê ji ber ku mezel insan mewcûd e wê ehzan hebin, wê nexweşî hebin, wê belawat hebin. Lê kengî dibê xatîmetil ehzan wextê ku insan dimirê. Wextê ku insan mir hingî ehzan namênin. Feke'ennu te ala esas tu dua dikê, ala esas tu xêrê dixwazê, ew gotinek baş te dibêje, heqîqeten te bê duayî te li xwediyê musîbetê kiriye. Yanî tu dibêjiyê de bimre ji ber wilo ehzan namênin. Bi vî rengê hene fe xatîmetul ehzan nîne. İnsan mezal sax e, pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam fe eceben li emril mu'min inne emrehu kullehu lehu xeyr. وليس ذلك إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان له خيرا وإن أصابته ضراء صبر فكان له خيرا وليس ذلك إلا للمؤمن. ما زال إنسان مؤمنة باورمندە باوەریای ئیمانای بخۆدێ تەعالا تێ چ وەرێ سەری وینە چ وەرێ پێشیا وینە هەمە خێرە ژێرە هەگەر خێر بێ هەگەر کێفخۆشی بێ وێ شکرا خودێ تەعالا کێ ژێرە بۆ ئەجر و حەسەنات لێ هەگەر کو نەخۆشی بێژی بێ و مصیبەت بێژی و بەلاک ژی هاتە سەری وینە دبێ سەبەرە. Wê sebrê kişênê dîsa xêr jê re tê. Dîsa xwedî xêr e û ecir jê re tê. Feîzen însan bes ku mu'min bê, însan bir ber çû ber çû werê serî wî na. Çû çi ji ba Xwedê werê xweş e cem însanê mu'min. Yanî ne cezea ne yanî yanî ji musîbetê aciz dibê bil'ekis sebrayî heye. Xwedê Teala dibêje Innel însane xuliqa helû'a. Yanî wilo re'sen aciz dibe, bêhnayî teng dibe, yanî teqebula tişta nake, dibe innel însane xuliqa helû'a. Îza messehu şerru cezû'a. Wextê ku şer bi ser de tê, nexweşî, yanî nifret li cemê çêdibe. Jê baz e, teqebul nake, sebrê nakişêne. Wa îza messehu'l xeyru menû'a. Ku xêr jî bi ser de tê, Destê xwe lê digire û nahêlê bigihê xeyrî wî na. Illel musellîn. Xwedê Teala dibêje, Xuliqel însanu helû'a, îzâ messehu şerru cezû'a we îzâ messehu'l xeyru menû'a, illel musellîn, ellezîne hum alâ salatihim dâîmûn. Fe evna razî ye bi hukmê Xwedê Teala. Dibe ya Reb çi were ji ba te xweş e. Wellahî fe ji ber wilo însa yanî Xwedê Teala di Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje dibe dibe îza ehabba el mu'minu liqa Allah ehabba Allahu liqa'eh we îza keriha liqa Allah keriha Allahu liqa'eh. Wextê ku hij liqa'a Xwedê dike Xwedê jî hij liqa'a wî dike. Çima nê? Emelî qenc e. Taet û îbadet ji Xwedê re dikir. Fe dibêje ya Reb kengî mirin jî werê ez jêr sekinî me. Ez emrê te ye. Welakin însanê ku emelî ne baş bû ji ber ku ne amade ye, ne hazir e ji wê rojê re, ji lîqaa Xwedê re, ji ber wilo naxwaze biherê lîqaa Xwedê. Weke talibê medresê ku nexwendibê naxwaze herê îmtîhanê ji ber ku nexwendiye. Ema ê ku xwendibê nizanê kengî wê îmtîhan werê dixwaze zûka biqedimênê. Fe lillahil meselul e'la. Îden xeleka me îro ser adabê ziyareta kesê nexweş, serdana kesê nexweş, iyadet el merîd. Pêxember dibêje aleyhi salat weselam dibêje ma yusibul mu'mina min hemmin wela ghammin wela nasabin wela wasabin hatta şewke yuşakuha dibê illa rafa'ahu Allahu biha darace ve hatta biha anhu xatî'e. Dibê çi werê serê huznek bê, nexweşîk bê, belakek bê, yanî te'bek bê. Dibêje dibê dibê hemikî heta sitirîk dibê sitirîk bikeve teliya te de dibê illa til cem Xwedê pê Xwedan xêr dibê wextê ku tu bisebrê Xwedê Teala pê derecatê te bilind dikê û guneha ser te dadixê. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam men ade merîdan ew zara exen lehu fillah Dibêje nadahu munadin, melaîketek heye di riya de disekiniye. Wextê ku diçê serdanayekî nexweş an diçê serdana birakî xwe ziyareta wî ne, dibê nadahu munadin en tibte we tabe memşake we tebewwe'te minel cenneti menzila. Fe yanî dua melaîket jê re dua dikin. Û taban heqê însanê misilman ser hevdu yek ji wan e ziyareta ziyareta nexweşa ye. Fe ji ber wilo ji adabê ziyara anha wê weke me re werin pêxember gotiye aleyhi selat weselam inna Allah azze we celle yequl iza ibtelitu abdi عبدا من عبادي مؤمنا فحمدني على ما ابتليته فإنه يقوم من مضجعه ذلك اليوم ذلك كيوم ولدته أمه من الخطايا من الخطايا ويقول الرب عز وجل أنا قيدت عبدي وابتليته وأجر له كما كنتم تجرون له وهو صحيح. فدبيجي خدي تعالى Di vê hedîsê de dibêje, Wextê ku ebdek ji îbadê min min belak bi ser edaanî û sabir bû serê, dibê Xwedê Teala gunhê wî ne pê efû dike. Weke roja ku nû ji diya xwe re bûye. Û dibêje, dibê Xwedê Teala dibêje melaîketê xwe, dibê min ew girê dabû, min men'a wî ji çûna camiyê kiribû yan emelê baş kiribû, bi sebebê vê nexweşiya ku min dabûyê de, fe Ecrê wî jê re binvîsênin. Weke çawa wextê ku karîbû bikê wilo jê re binivîsênin. Taban serdana nexweşa ecir gelek pey de heye. Ecrek li cem Xwedê di axretê de heye û ecrek li dinyayê jî jê re tê. Ecrê axretê destpêkê dibê ewelen ecir jê re tê û razîbûna Xwedê jê re tê. Dibêje Xwedê Teala di hedîsa qudsî de gotiye, Dibakê, dibê yebne Adem, dibê maridtu welem tezurnî, dibê ebd mênê ecêmayî, dibê ya Reb, Xwedê Teala dibêjiyê de, dibê ez nexweş ketim, te nehat serdana min. Dibê ebd dibêje ya Reb, çawa tê nexweş bikevê we ente Rebbul Alemîn, tu Rebbil Alemîn î. Dibêje, dibê ema wecedte enneke lew zurte enne ebdî fulanen merida, ema wecedte enneke lew zurtehu lewecedtenî inde ra'sihî. Dibê me te dît ku birayê te filan kes, ebdê min filan kes nexweş ket, ma ku te hatibane serdana wî tê el cemê dîtibane. Yanî rehma min û mexfîra min û kerema min li cem ê nexweş e. Fe ji ber wilo ziyareta ê nexweş ecrê wê ne gelek mezin e. Ji ber ya dî jî yanî dibê musteheqê ku melaîket selawata ser bidin. Dibêjê dibê pêxember dibêjê eleyhî selat weselam dibêjê yekî ku herê serdana birakî xwe Birakî xwe misilman dibê herê serdana wî nexweş e. Dibêje heger sibehê herê 70,000 melaîket jê re îstixfarê tênin we yusellûne eleyhî heta bibê êvar. Û heger êvarî çû serdana wî ne dibê dîsa 70,000 melaîket heye îstixfarê jêr dikênin û selawata ser didin heta bibê sibeh. Fe ev xwe misteheqê vê xêra mezin kir. Bi pêxember dibêje eleyhî selat weselam, Men ade merîdan xade fi'r-rehmetî hetta îza qe'ede isteqerre fîha. Însanê ku herê serdana ê nexweş dibêje dikeve rehma Xwedê Teala de. Ji xeyrî wilo yanî dilxweşî pêr çêdibe. Însanê ku herê serdana ê nexweş, subhanallah yanî aniha berî ez werim stodyo min dersa hazir dikir ev mijara ku aniha em tê de wilo subhanallah wilo kêfxweşîk mir çêbû. Yanî wilo dilê min fera bû ez wilo bi seadetekî hisa hem. Yanî ji ber ku mucerred bû behsa kesê nexweş. Fe wextê ku tu diçê serdana ê nexweş û te yanî ew nimeta sihetê tu tu dibînê pêxember dibe gotiye eleyhî selat weselam dibê dibêje men men bate amînen fî sirbihî muafen fî bedenihî indehu qûtu yewmihî fekeennema hîzet lehu dunya bihezafîrîha kesê ku di nav malka xwe de êmin e amintî ye. Ne nexweş e, ne ser textê nexweşiyê ye, ne li misteşfekê raza heye. Qûtê wê roja wî tenê li cemê hebê, dibê ke eno dinya heme mulkê te ye. Wellahî aniha ku malê dinyayê tev de ê te bê, ku sihet nebê, wellahî ew qa malê dinyayê ti feydê nadê te. Tu nikarê seadetê ji te re bixulqênê. Ji ber ku bedena te ne saxlem e, afiyet nîne. Ji ji ecrê dinyayê vêca ziyareta ê nexweş çi dikê? Ewel çî hijêkirinê çê dikê. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam tezawerû tehabbû. Zî herin ziyareta hevdû hûn ê hij hevdû kin. Û xaseten vêca ku nexweş bê ji xwe ziyareta wî bû wacib. Ziyareta heqqul muslîmî alel muslim weke pêxember gotiye aleyhî selatu weselam yek ji wan e ziyaretul merîd ino Serdana ê nexweş. Fe wextê ku diçê cemê ew hijêkirin çêdibê, ulfet çêdibê, ew tewasul çêdibê. Ji xeyrî wilo yanî dilê hişk, dilê ku hişk bê dibê nerm dibê. Bi çi? Bi ziyareta nexweş a. Wextê ku tu diçê dilê te hişk bê, tu çav yekî nexweş dikê, ew yekî şepirze bûye, yekî emeliyat kiriye, yekî musîbetek bi ser de hatiye, nexweşîk pê belayî bûye, fe dilê însan nerm dibê. Wextê ku bi dinyayê dilî hişk dibê, bi ziyareta nexweşa dilî nerm dibê. Yê dibe yekî gotiye, alimkî ji ulema gotiye, dibe di emrê xwe de here hepsê carekê. Hepsê here ziyareta hepsê carekê, çima ji bo xatirê tu bi nimeta hurriyetê bihsihê. Azadiyê, ku çawa tu hurr î. Tu ne di neqebîna çar dîwara de yî. Derî li te negirtiye. Tu derdikevê, tu diçê, tu diçê serdana, tu diçê şixulê xwe, tu diçê ziyareta ehlê xwe. Fe îzen te tê bi nimeta hurriyetê bihsê. Û dibê ji mehê carekî here ziyareta mehkemê heta ku te bi exlaqê xweş bihsê. Nimeta ku Xwedê bi te re kiriya haşa tu ne nesabî, tu ne xeşaşî, tu ne mişkilçî ya, tu ne tu bi nimeta ew exlaqê xweş ê ku Xwedê dayî te ji bo tu pê bihsê. Û dibê here ziyareta misteşfê ji isbû'ê carekê. Çima? Ji bo xatirê te bi nimeta sihetê bihsehê. Wextê ku tu nexweş ha dibînê, te dibê Es-sihhetu tacun ala ru'usil asihha la yaraha illa el-merda. Nexweş tenê ew nimeta sihetê dibînin. Ew însanê ku têr bê û berxê heşandî li berê bin û nikaribê bixwê. Û wextê ku dibînê zilamek feqîr a, nan û pîvazekî dixwê, wellahî temenna dikê, ew bi tenê bi wê nimetê dihsihê, dibêje xwesika min ez wek wî hebana ber ev qa milkê min hebana. Fe bi nimeta sihetê dihsihê û dibê her ro here ziyareta Xwedê, qesda Xwedê bike heta tu nimetê wî natinas bikî. Îzan di emrê xwe de carekê here ziyareta hepsê û di emrê xwe de salekê here ziyareta mehkemê û di mehê carekê here ziyareta nexweşxanê û carekî rojana here ziyareta Xwedê Teala ew qesda Xwedê bike ji bo heta tu nimetî wî na nas bikî. Dibêje dibê carekê zilamek hatiye cem diya me Aîşa ridwanullahi aleyha razîbûna Xwedê lê bê dibê gotiye ya ummah taban ummahatul mu'minîn pîrekê pêxember aleyhi selat weselam diye mu'mina timamana gotiye ya ummel mu'minîn ya ummah gotiye nexweşîke min heye ma derman li cem te heye jê re dibê gotiye ma nexweşiya te çi ye gotiye nexweşiya min hişkbûna dil e. Hişkbûna dil. Fe dibêje diya me Aîşa gotiye de, gotiye bi'se da'u da'uk. Dibê yanî ji nexweşiya te pîstir nîne. Qesawetil qelb ew hişkbûna dil. Gotiye here ziyareta nexweşa û teşî'a cenaza bike û tewequa mirinê bike di ey kêlîk de ji bo xatirê dilê te nerm bibe. Wextê bi zikrê mirinê Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Ekthîru min zikrî hâzîmil lezzat. Ew hâzîmil lezzat ew mirin e. Yanî çi lezzete hebê tê weke dibê xira dikê. Tiştekî nahêlê. Aniha em bora derbasî yanî adabê ziyareta nexweş e em bibin. Edeba ewil wextê ku tu çûyî ziyareta yekî nexweş Ne heme çi wextî hate bîra te tê herê. Wextin hene. Aniha li misteşfê meselen dibêje ji filan saetê heta filan saetê. Wekî dî ku derî vekirî bê heme kî hat û çû nexweş aciz dibin. Fe tu ne di wextê razana wî de here, ne di wextê rehetiya wî de here, ne di wextê ku textor li cemê bê ew meselen birînê wî dixeyirênin, ew emeliyat te emeliyat kiriye we birînê wî dixeyirênin tu herê. Yanî di wextekî here wextekî munasib yufeddel ino meselen bi telîfonê bê aniha Xwedê xweş kiriye em emê emê êne ziyareta nexweşê we ma mecal heye wextê ku go kerem kin ew bêjin wele filan saetê werin hûnê xwe ne aciz nekin ji ber ku heta ku hûn herin li devê derî jî ku bêjin we vegerhin xwe aciz nekin û nexeydin Xwedê gotiye we îza qîle lekum ircî'û fercî'û. Huwe ezka lekum, ew ji we re çêtir e. Tu nizanê bi halê, bi halê ehlê malê. Tu nizanê, carekê em çûn, di eydekê de em çûne eyda birakî xwe, bavî na nexweş bû, erd girtibû, ew yanî 20 sal bû li erdê bû. Yanî em çûn, birayê me ê ku em çûn jî, yanî hevalê me ne li malê bû, yanî bavî na wel'îyazû billah yanî xwe lewitandibû. Çar xweyê wî hatibûne ser eydê, hemû pêve bûn, diya wî pêve bû, hemû pêve bûn. Yanî me fêm kir ino hatina me ne di wextekî munasib de em hatin. Me ino eyd yanî mewaîd jêr navên û weke dibê telîfonat jêr navên. Me ro dişê eydê, eydan eydaniya me ro me eydaniya hevdû dikê bê mewîd. Ya dî jî ino wextê ku tu çûyî serdana ê nexweş dirêj neke. Gelekî nemêne. Yanî Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Ziyaretul merîd fuwaqu naqe. Yanî. Heta tu devehekê bidoşê. Çiqas e ya? Deh deqe ya, ribek saet e ne zêdetir. Zêdeyî wilo nerûne. Tu nizanî halê ê nexweş belkî nikarê ji te xwe dirêj kê yan lingê xwe dirêj kê yan belkî wextê dermanî wî ya ehlê wî pîrekê pîrekî wî werin dermanî bidinê de ew meselen aciz e belkî derkevê ji derve bêhnayî teng e ê nexweş ber ku weke dibê di delavekî teng de ye di haletekî teng de ye tu nika tu nizanê fejber wilo dirêj neke îlle ku bi razîbûna wî bê. Wele bêje na wele ez bi Xwedê ez bi te re mirtah im û ensan bi te tê ka bimêne li cem min xem nake. Lê wekî dî çê nabê tu dirêj bikê ziyareta ê nexweş. Wextê ku tu çûyî ziyareta ê nexweş jî heta ji te werê dilî xweş bike. Serê sivik bike. Ji ber ku ê nexweş bil esil serê giran a, bi xwe dipêjinê, difikirê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê ku çû serdana yekî nexweş, digotiye de la be'se aleyk, tahûrun înşaallah. Ti tiştek ser te nîne maşallah, tê bêjê çiqa me'dê te xweş e, wela wed'ê te baş e, tu ne gelekî, yanî min digot belkî wed'ê te ji wilo xirabtir e, na maşallah wed'ê te baş e. Yanî heta ji te werê tê dilê wî ne xweş bikê. Ji ber wilo Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Îza hadartumul meyyite ewil merîd feqûlû xeyran fe innel melaîkete tuemminu ala kelamîkum ew yuemminûne ala ma teqûlûn. Fe heta ji we werê gotineke xweş jêr bêje. Ma doktorê te kî ye? Wela filan keso ye. Wela maşallah ev doktor gelekî jêhatî ye. Subhanallah kî emeliyat kiriye rabûne ser xwe û vegerahene ji berê jî çêtir. Yanî wilo tu dilê yî xweş dikê. Belkî heqîqeten ne wilo bê, belkî ew textor ne wilo bê jî. Welakin tu dilê yî xweş dikê ji bo tu manewiyat, ji ber ku meselê manewî li cem ê nexweş gelekî muhim e. Yanî meselê nefsî textor dibêjin muhimtir e ji meselê cesedî û udwî. Fewxtê ku manewiyatî wî bilind bin û nefsiya wî mirtah bê, ew me ew gelekî arîkariya wî dike ku zûka rehet bibe û Xwedê şefayê jê re bişiyêne. Wextê ku tu çûyî serdana yekî nexweş, gelek pirsa jî jê neke. Yanî tefasîla, belkî yanî nikarî hemû tiştê ji te re bêjê, wela meselê emeliyatê, belkî emeliyat cihekî yanî belkî fedî dikê ji te ji te re bêjê wela tefasîla, na wela filan kes emeliya prostat çêkiriye meselen, emeliya bewasîra çêkiriye, tê çê kema çilo çêkiriye, ên tefasîl ji te re ne lazim in. Tu çûye, tê bêjê Xwedê Teala te şefa kê, Xwedê Teala te silamet kê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê, dibê yekî nexweş hebû, dibê diçû digotiye de ma ka vê sibhê tu çawa yî, îro tu çawa yî? Digot ez baş im ya Resûlullah, digot dimeşî. Dibû êvar, digot ka vê kêlîkê tu çawa yî? Digot ez baş im, xelas dimeşî. Ema tefasîl û ez wî aciz bikim pirsa gerek ev ji ev ne ji ne ji adabê ziya serdana ê nexweş e. Dibêje dibê carkê Seyîdna Ebû Bekir razîbûna Xwedê lê bê dibê wextê ser weke dibê nivîna nexweşiya mirinê. Dibêje yek hate cemê gotiye de ya Eba Bekir. Got ma em ji te re textorekî nexwazin? Dibê Ebû Bekir gotiye leqed ra'anî tabîb. Dibê tabîb ez dîtim, textor ez dîtim. Dibê got ma çi gotiye? Got gotiye innî fealun lîma urîd. Ew ne heqîqeten behsa kê dikir, behsa Xwedê Teala dikir. Got ka em textor kî ji te re bibînin, em ber werê li te meyzênê, got textor ez dîtim. Got ma textor çi got? Got innî fealun lîma urîd. Tiştê ez bêjim ew e. Tiştê ku Xwedê bêjê weke Xwedê ye. Dibêje Dibe wextê ku tu çûyî serdana kesê nexweş heta ji te werê wî aciz neke. Zaroka bi xwe re nebe. Yanî qerbalix û dengê bilind yanî wî pê aciz neke. Yanî ji ber ku me got rihê wî tengayiyê de ye. Fe wextê bi dengê bilind û tu salfa bêjê û te te dirêj kir yan meselen wela çixara li cem ê nexweş vexwê. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam la darara wela dîrar. Tehdê nekin. Innallahe la yuhibbul mu'tedîn. Wextê ku tu çê cem yekî nexweş bê, xaseten emeliyatê dil bê, wele meselen şebeke siwar kiriye, wele emelîk diye, ew bi kêr nayê. Belkî ew bi xwe çixar vexwar bê, men'a wî çixara bûye. Wextê ku te ji pêşiya wî ve vexwar, dîse bû mudexin. Mudexin selbî ye navî ne. Fe ew dû dîse kete hinavî de. Te nexweşiyayî te zêde kir. Gerek yanî însanê nexweş weke dibê xusûsiyeta însanê nexweş heye. Ne weke te herê serdana yekî yekî saxlem. Tu herê tu şev wêr kê, tu civatê ver kê, tu çiqasî dimênê ne mişkile ye. Îlla ku bi razîbûnayî bê dîsa teban. Ema wela cem ê nexweş ez dirêj kim û ez ne. Divê kin bê. Heta ji te werê ku tu çûyî ziyareta ê nexweş wî bize kirê ne bi sebrê. Wilo wel asri innel insane lefî xusr illa lezîne amenû we emilû salîhatî we tewasew bil heqqî we tewasew bis sebr. Wesiyeta hevdu bi sebrê dikin. Xwedê gotiye, Welenebluwennekum bişey'in minel xewfî wel cû'î we neqsin minel emwalî wel enfusî wethemerat we beşşirîs sabirîn ellezîne îza asabethum musîbeh qalû înna lillah we înna îleyhî racî'ûn. Weke va ayeta jê re bêne, weke hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibê meyzêne bi tijiyê nexweş re bêje meyzê ne yanî çiqa nexweşiya te sivik bê heta ku weke stirîk bikeve teliya te de Xwedê ecrê te jê bilind dike, ecr derecatê te bilind dike û guneha ser te dadixê. Fe heta ji te werê weke va gotina tê jêr bêje ji bo xatirê yanî semax li cem çêbibe û sebir li cem çêbibe û manewiyatî bilind bibin. Ya dî ino însanê ku nexweş bê, xaseten ku xitiyar bê, wî bizekirêne bi mesela wesiyetê. Bêjê dibê me te wesiyeta xwe kiriya, yanî dinya ye, mirin e îla axirî, bêne bîra wî ne, bi rengekî, bi islûbekî, yanî bê ku tu wî ne pê biêşênê, yanî meselen tu bêjê wellahî ez yanî însan hemû muaredê nexweşiyê ye û em ê taliya me em ê bimirin, bi Xwedê he ez berî fetrekî ez nexweş ketim, Min wesiyeta xwe nivîsand. Min wesiyeta xwe nivîsand ji zarokê xwe re. Fe evna yanî tu wî dişece'ênê bi rengekî xêr mubaşir. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Ma heqqu mri'in muslimin lehu şey'un yusî fîhî yebîtu leyleteynî illa wesiyetuhu mektûbetun inde ra'sîhî. Illa wesiyeta wî ne nivîsandibê li ber serê wî ne. Heta ji te werê bihêle ku zannayî bi Xwedê baş bê. Yanî tu bêjê meyzê şîfa ji Xwedê ye û nexweşî ji Xwedê ye û em hemû ebdê Xwedê ne û em emrê me hemûka destê Xwedê Teala de ye. Fe dibêjê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê la yemûtenne ehedekum illa we huwe yuhsinu zanne billah. Yanî ino wextê nexweşiyê ew ber mirinê yanî bera zanna wî bi Xwedê baş bê. Ji ber ku Xwedê gotiye di hedîsa qudsî de Ena inde zannî ebdî bî in zanne bî zannel hesen. Wextê ku ebdê min çi zanna wî bi min çi bê ez ê gorî zanna wî bim. Fe emela te bi Xwedê qewî ne Xwedê wê gorî wê zanna wî gorî zanna te wê bi te re bikê. Ya dî Yanî te heta ji te werê tu bihêlê tu berî bide tobê. Xaseten men însanekî dûrî Xwedê bû yan li mêş nedikir yan gunehkar bû yan meselen heqê xelkê xwaribûn bêjê de meselen tu berî bidê tobê tu bêjê ji xwe re tobe bike em nizanin yanî kengî weke dibê melekê mirinê bi rihê me wê bistênê Fe yanî gerek em li Xwedê vegerin, gerek em tobe bikin, gerek em hiqûqa li Xwediyê wana vegerênin û ji xwe ku wextê ku li ber mirinê bê, nexweşiya giran bê û li ber mirinê bê, dibê Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Leqînû mewtakum la îlahe îllallah. Yanî ino însanê nexweşiya mirinê ew mewtakum ne ê meyît e, ê mirî ye, ê li ber mirinê ye. Yanî nexweşiya giran e. Bere yanî ku got, Men kane axiru kelamîhî mined-dunya la îlahe îllallah dexelel cenne. Fe bêje yanî ku ku ji xwe ku di wextê sekerata de bê nebêjiyê de şehda xwe bêne. Tu bi pêşiyayî bêje la îlahe îllallah la îlahe îllallah hewlo hêdîka di ber xwe de ku hisa te kir ew jî wê bêjê. Lê îhtîmal e ku tu bêjiyê de bêje la îlahe îllallah Belkî ji ber ku di haleta teng de ye, bêjî de ez te nabê ez nabêjim wilo. Û li pêşiya me çêbûye maalesef yanî wilo di nexweşiya yanî mirinê de yanî wilo gotine ji ber ku însanê ku gotin we nezanebûn. Ku dikaribê ruqya ser bixwênê dua jêr bikê tu bêjê meselen Allahumma rabben nas ezhibil ba's işfî ente şafî la şîfa illa şîfauk şîfaen la yugadiru seqema Yanî dua tu jê re bikê baş e. Û ya di dua tu jî jê bixwaze ku ji te re dua bikê. Ji ber ku Pêxember, eleyhî selat we selam, gotiye duayê nexweş e weke duayê melaîketan e. Fe ji we bixwazin, Seyyidna Umer dibêje, razîbûna Xwedê lê bê, dibê Pêxember gotiye em eleyhî selat we selam, gotiye, Îza dexelte ala merîdin femurhu en yed'uwe lek, bere ji te re dua bike, fe inne duaehu ke duaî el melaîke. Em hatin dawiya xeleka xwe ya îro. Hêviya min ji Xwedê Teala ya, înşaellah çi rehekî tengayiyê de bê Xwedê Teala ji ferecê jê re vekî. Çi însanekî nexweş bê Xwedê Teala şefayê jê re bişiyênê, Xwedê Teala wî rehet bikê. Û Xwedê Teala nexweşiya û mesaîba û belaweta dûrî me û we û misilmana tev de bikê. Hûn bimênin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.